سلااو و هیوین دەمەخۆش دەگەل بەرنەما کورد ڤیزیۆن ji dengê Amerîka li Washington. Silawrez temeşan hêja. Bi beravbûna vîrusa koronayê hejmara kesên ku jiyana xwe ji dest dane bilindtir bûye. Karvdestekî serlemî ya navnetevî dibêje dinya ne amade bûn ji bo vê vîrusê. Digel hewlên cîhanê bo ragirtina belavbûna vîrusa korona lê hejmara nexweşan û qurbaniyan her yê berew zêdebûnê ve diçet. Li Çînê ku yekem car nexweşî lê belav bû, tevaya hejmara miriyan gehişte 2715 kesan û bi tinê li dema 24 demijmêrên borî 52 kes nexweş keftin û 406 haletên niyên nexweşiyê hatine tomar kirin ku piraniya wan li herêma Hubei ya Çînê bûn. Wezîrê derveyê Çînê Wang Yi di konferanseka rojnamevanî da rijdî li cîhanê kir bi yekgertî hevkariyê bikin bo rêgiriyê li belavbûna vîrusa korona ewa li dehan welatên cîhanê belav dibet. Niha belavbûna pejî di qonaqeka zehmet da ye. Hejmareka zora welatan ketine bin gefên nexweşiyê. Çîn dê berdewam be di bizavên xwe de û ne bi tenê bo xizmeta Çînê lê em dê hevkariyê lêgel welatên cîhanê û rêxistina saxlamiya cîhanê bikin. Divê em bi hev ra şerê xwe bikin da nexweşî li tevahiya cîhanê nemîne. Nonerê rêxistiya saxlamiya cîhanî li Çînê rijdî li rênmayiyên rêxistinê kirin bo sinodarkirina belavbûna nexweşiyê û pesna bizavên Çînê da. Li dema em temaşayê xeteriya nexweşiyê bikin, ez bawer dikim divê em zaneyariyên Çînê bibînin. Çîn dizanit çawa jiyana xelkê biparêze û bizavên xurt dikin lê hemû cîhan wisa nake. Heta welatên cê hefte ew dewletên dewlemend nexweşî belav dibe û xelk lê dimirin û ev hestekî nearan peyda dike. Serokê Amerîka Donald Trump daxwaza 2 milyar û nîv dolaran dikitin bo rêgiriyê li belavbûna vîrusa korona ku beşek bo peydakirina dermanên dijî nexweşiyê ye. Di konferanseka rojnamevanî da Serok Trump got me kontroleka baş li ser nexweşiyê heye lê rêberê demokratan li civata nûnerên Amerîka Chuck Schumer rexneka tund li serediriya Trump digiret. The administration has no plan to deal with the coronavirus. Rêveberiyê çi nexşe nîne bo serederiyê li gel vîrusa korona bike û pê naçêt karekî lezgîn bike. Piştî nexweşî bo gefeke cîhanî û bandorê li ser aboriyê dike, Trump hewlên bersivekê didet. Rojane amarên nexweşiyê têne guhartin û di nav welatên nî da belav dibet. Brazîl û Yunanistanê yekem kesên nexweşiyê piştrast piştî li Hong Kong û Kurya Başûr belav bûy ku 284 kesên piştrastkirî li Kurya Başûr hene û yek ji wan serbazekî Emerîkî bû. Korona li Fransa û İtalya û çendîn welatên diyên Ewropa belav bûye. Her wisa li rojhelata navîn ku hejmara here zora nexweş û miryan li Îranê ne. Televîzyona hikûmeta Îranê amarên nî ragihandin ku 19 kes heta niha jiyana xwe ji dest dayîne û 193 kesên diyet hatine piştrastkirin. 15 ji wan li bajêrê Qom û neh li bajêrê Geylan û 4 kesên dî li Tehran û yek jî li Kermenşah û cihêndî hene. Di nav nexweşên vîrusa korona cêgirê Wezîrê Saxlamiya Îranê ye ew ê di vîdyoyekê da derketî û pênasîn bi nexweşiya xwe kirî. Ez ê tûşî vîrusa korona bûm. Piştî ragihandina peydabûna nexweşiyê li bajêrê Necef ku xwendkarekî Îranî bi nexweşiyê keftibû, 4 kesên dî li bajêrê Kerkûkê hatine aşkira kirin. Wezareta Saxlamiya Herêma Kurdistanê li ser malperê xwe çendîn pîvanên xwe parastinê ragihandin û ji wan daxistina xwendingehên hikûmetê bû dema nizîkî 2 heftiyan. û bi heman awayî û li ser tixîbê Herêma Kurdistanê berew deverên desaladariya rêveberiya Xweser tevaya xelk têne taqî kirin. Ji bo xwe parastina ji vîrusa korona me xaleke tenduristiyê li derbasgeha Sîmalka durist kiriye û ew ên ji Herêma Kurdistana Iraqê diçin rojava tên taqî kirin. Hejmara kesên derbas dibin di navbera 25 hetanî 300 kesî ye di her rojekê de. Digel gefên bi ser jiyana mirova xwe lê tirsa û pêngavên xwe parastinê karîgeriyeka xirab li ser aboriyê cîhanê kiriye ku renga qebara ziyana wê bigehte 306 milyar dolaran. Xalid Fettah, dengê Amerîka. Belava bûna koronavirus asteng û tirs li pêş sefera bi firokan û gemiyan daniye û xelek hizra silametiya xwe dikin gerîdeyan seredanên xwe ji bo Asya ragirtine. Ne bes ev belkû ew xwe ji xwarina Çînê ya li Japonê tê amadekirin dûr xistine. Gelo gavên herî giring li demê seferê wê çibin em ê di vê raportê de bibîsin.
دکتورن سرانسری جیهانه گلک جاران هشداری دانه که اگر ویروس لیک جه بلاو ببه ویله هر جه کی بلاو به. ویروسن وکو HIV و ایدز نمونه نه. نمونه اکادن ویروسا سارزه. سارز ده سالا 2003 دا لولات چین دست بکر و ده انجام دا وکو ویروسا کرونا حکومت ناچار بو خستخانه این تایبت جبو درمان کرنه آوا بکن. سارز 6 ماهان درش کر و برای با دناو زیدی 24 ولاتان دا بلاو بو. باجاره تورنتو لی ولات کندا هری زیان گهشته دم 400 کس پین خوش کتن و 44 کسان جیان خوش دزدان. ریا سرکیه بلابونا ویروسان بریکا بایا. وی که بین سر هزراخوا گلو تو و به هزاران کسندن چند جار دست خود کن تشتی پیس لفروک خانهان و دنا فروکه دا لیکولینه که جه انستیتوی تکنولوژی یا ولایت ماساچوستس آنکو MIT دید که گلک کم خلق دستن وان پاکن دفروک خانهان دا و که اگر ام بخوازن ویروسان کم بکن دوی دستن ما پاقش بن. لیکولینم بره زلال دکن که تن هفته جسادی خلکه دستن خودشون پشتی بکار آنینا توالیته و هر وساد دزانین تن هفت جسادی به آوه که راست و درست دستن خودشون. ریا راست یا دست ششتن او کوتو به آو و صابینه بو درجهی پازه چرکه هم بشوی. مد لیکولینن خدا دید که تن یک جی 5 کسان لفروکخانه دست نوان دپاکن. نیکولایدز دبینه که فروکخانه کشا سرکیه یا بلاوبونا ویروسان. فروکخانه جه سرکی نجبو ویروسان. جبر کو گلک خلق لهنه و خلق جسرانسری جیهانی دچن فروکخانه هن. کریستوس نیکولایدز دزانین که اگر 6 جسادی جه کسن دفروکخانه هن دا دستن خوبشون دوکو بلاوبونا ویروسان نزیک 69 جسادی هیدی تر ببه. مترسیه بلابونا ویروسا کرونا لهرما کردستان جی چی بویه به پرانی پشتی چند کس لکرکوکه به ویروس نخوش کتن نها پیامنر دنگ امریکا احمد زباری به آوایی که زنده بمره گو امی جواگاهین هری داوی بپرسن دنباش احمد دنباش زور سپاس احمد تو تکار آگاهین هری داوی لسر ویروسا کرونا بیجی تو لکه داری حولری نها رش لور چاوای خلق چه بیجن بله روکن گلک سپاس انا اصل جاده ایسکانم و که هون دبینن جاده ایسکان یک قلبالخترین جاده باجاره هولیره یعنی بریا دنگویا بلاوونا ویروسا کورونای هلوه جاده نها تو دبینی قلبالخی کیمه هلوه جاده بهتری 5000 مروفان 5000 انسانان سری لوه جاده دخستن جبر کو دناوا و جاده دا کافه هنه خارنگه هنه گازینو هنه جهن رونشتنی هنه لنها تو دبینی هاف جیازله گلک قلبالغ و بریان هنها گلکی کیمه خلق دترسه بتایبتیجی ما پرسیار کریه بتایبتیجی روکن او کسین کو نها تنا بازار اسکان چینا و تخا موظفانه یا کارمندین سازین دولتینا جبر کو ایرو بین ودان جی بو مفروض بو وکوانا گوتی رژک گلک قلبالغ با احمد لهرما کردستان یعنی جبو پیشگرتنا ویروس چه آماده کاری هنه تدکاری جوان جبیجی بله وزارت نافخای هرما کردستان آگاهی دانه و هر وراگان دیکو ولاتین هرما کردستان سری لباجار کرکوک و باجار نجف نخن جبر کو لواندو باجاران و که اون دزانن و خلق دزانه ویروس کرونا هن کس گرتنه لی تشتا گیرنگ آنها بریا دمکی کم از داخلی برنامه ببم از به دکتر محمد و تبیج وزارت تندرستی را آخویم گود دنگ امریکای حیانها لهرما کردستان تو حالتك فيروس كورونا نهات يتماركن افد دمك ده روكن كو بحثا دو حالات نكر لباجار هولير كو فيروس كورونا يقرت جمان لسر هات يكرن هر وها للزاخو بحثا سي حالتان تات كرنو لسليماني جي دو حالتان ليه فيفدار وزاره التندرستي اف يكرت كر تو حالتك لهرما كردستان حيانها نهات يتماركن غرها تماركن امي ولاتين خو جبيكي هايدار بكم ليه روكن يعني ولاتيان قالك باوري قالك متمانه بكار بدستو وبريارو هر وها قوتنن هرما كردستاني خلق هرما كردستاني قالك متمانه وباوري بيني اجبركو بديان هاجي قالك اغاهي لوان هاتنا وشرطن وكا اوت بيجن لو راه تخوازن افضل تندرستيه اغاهي راس درست بندان بله احمد يعني دو حاضر راغن كل كركوكي ديار بيكو عندك خلقي بفيروس كاتنا ليه
ما دخواست برسا هندش تبكم كو هاتنو چون هالبد اگر سرکه کو نک بس الهرم کوردستانی لتوای جهان ترسا بلافونا فيروسي هيا من دخواست برسيارة فروخانا نفنتويا هوليرش تبكم تشلس الور هيا چونكو قالك ولاتان رينماي دانا وقالك وكوبينغاف انا تعبت لفروخانان بله داخل شنو ده او جهاز گشتن هرما کوردستان یکو بره او جهاز بزانن چوالاتي راست فيروسا كورونا هات يعني ده تازه او جهاز گشتن هرما کوردستان دناوا بالا فرخانه جدا رو جهن تند گرتنه بر جبويكو فحص هموان كسان بكن وان گشتياران بكن ان كوتين هرما كردستان جبويكو بزان بن كا كي جوان راست فيروس كورونا هات يا درجين سنوريجي ام بربرين ناحيه حاج عمران راشتخلين قلت هاتنو چون گشتياران جبو ولات ايران هاتيا سكناندن يعني مرزن هرما كردستان فرق واحمد بيشن راستك ماسك لبر پر بهابويه روكن يعني اف برزگری کا کنال هرما کردستان هر دما قیرانه کردما دنگویا ته بالاف کرن يعني دوی واری دا کلوپرن وی واری پر بهاد بن يعني او ماسك جي پر بهابون لي حكومات هاتا دنگ و راغاند لهر جهك هر ولاتيك بزانه هر جهك وان ماسكان بجراند فروشه وان هر بازرگانك في يكي بدليفه دبينا دكار سكالاي بك او بازرگان او دكان او جهه صيدلي و راست سزاين تند ورن حكومات هرما كردستان چاوديريا کا چرل سروي کې دکا او د خوازج ولاتيان دکا آگاهی بهتر بدن حکومت هرما کردستان لی ولاتین لی موجود ولاتین هرما کردستان گلک متمانه به بریار و گلک متمانه به آگاهیان نینش برکو گرتو ببینه به سریا بنزین به هزاران ولاتیان سریا بنزین گرتن دما گوتی سنور هاتن داخستن نه يعني تشتكيدن روكن نه بريا داخلي برنامج بهم يعني وك حكومات جوتي وك وزارات جوتي وين نرجلا ورن قدغه كرن يعني من ديتن سران ارجيليجي ابو براسي يعني ولاتيان يعني ولاتي ترسا كما زناتنا بله ام گیرک سپاسگن جبو اواگاهیان والسيناتوري فيرماند بيرني ساندرز ارمانجا ركابرين خوين ديمقراط بو لمشتمرا داوي لباجار تشارلستون ولاية ساوث كارولاينا ساندرز زو بيشكت وكا بيشانجي كانديدين ديمقراطان بيشتي سركتناوي لدانغدانا بيشين ياسي ولاياتان لي هافريكين وي ديفيجن اف كانديدي خو وكا سوشيال ديمقراط دايناس كرن لهالبجاتين گشتي لتشريا باشين جسروك ترامب نابا دبريك راوستاندنا راستخويا كانال سي بي اس دا ساندرز سربخويا استان فيرماند يدريزا ديمقراطان دا لجواتا سيناتوران راستي وي پرسي بو كا چاوا اوي بكاربا دنگدارين امريكي رازي بكا او دي آبوري امريكا جسروك ترامب باشتر لي بكا تفي دستكفتين فيداوي ين بازارن سهمو سندان با رژه زیدبونا کریا کریکار عددی کمتر جیه که صده بو. نیوکا خلکمه لسر موچه هیف بو هیف دجید. اوه نه آبوریه گل امریکایه او آبوریه دقازان جا یک صده خلکه دابه. اما آبوریه امریکا آوا بکن جه همو امریکیان را کرهاتی به. نبتنه جو خودی کمپانیان. ساندرز سوز دانا کو بیمه ساغلمیه امریکیان به عمر برفرهتر بکه حتا کو هر کسی فکره ایدی جیوی چند به. لنيارين وين وكا سيناتورا مينيسوتا ايمي كلوبشار ادعا دكن كو برنامج ساندرز ين ساغلميو پرورده پره بقام جردوه نخیر حساب راز در ناچه لبرنامه 60 منت یا یک شنبه وی نگود خرج ده چند به از بجم و کا چند پاره پیدویه نزدیکی 6 تریلیون دلارن تو دزانی چند پاره جوان برنامه را پیدویه او سقاطی آبوریا امریکایه نه آبوریا حکومته بلکو آبوریا تکرای امریکا جيگري سروكي بري جو بايدن سرحاتيا تقاكريني لكنيسة عبرانية رشان لچارلستن ل 2015 بكار إنا جبو برسين گرتنا ساندرز و هلوستيوي يبري يلي ديجي قانونكي كو دي كارخانن چكان خطابار كربان جتندو تيجين
چەکی لە ئەمریکا. برنی 5 جاره دنگ li dijî qanûna biredî da û daxwaza demê dirêjtir kir. û li bendê ma û ma 12 dem ji mêran. Ez nabêjim ew berpirsyarê mirina neh kesan e. Lê wî zelamî nedikarî çek bi dest bêxa eger dirêjehiya min pêşniyazkirî çawrê kiriba. نەیارên ساندرس دیسان dibêjin hezkirina wî ji rêberên diktatorên çepên weka Fidel Castroyê Kuba ra dê bibe sedem dengdarên nermrê û parêzyar li hinek cihên Amerîka dengî nedin demokratan. Şaredarê berê yê New Yorkê Michael Bloomberg wê ve tirço û Sanders xetebar kir ku tê bikarînan ji aliyê serokê Rûsî Vladimir Putin ve. Ez bawer dikim Donald Trump hizir dike dê baştir be eger ku ew serok be. Vladimir Putin bawer dike ku divê Donald Trump serokê Amerîka be. û ji ber wê yekê Rusya alîkariya te dike da ku li hember wî sernekevî. Dibeyta berkirawstandina şevîdî çar rojan berî helbijatinên pêşîn yên westanê South Carolina bûn bo destnîşankirina 54 nûêneran ji bo Kongerê Demokratan. Biden ku heta berî demekî kurt di rawergitinên giştî da lê pêşiya kandîdan bû niha bi rêjeyeka kêm li pêş Sandersa li vî westanî. Lê çavdêr dibêjin ihtimal heye Sanders ser bikeve û bibe pêşengê demokratan berî Super Tuesday sêşema bêtin ku dê 1300 nûnerên çarda ostanan bên diyar kirin ew nîşaneka ke her namzetekî ji wana çend piştevan hene. Komaleka sivîl ya Sûrî bi navê Kumsipî yan berevaniya sivîlan vîdyoyek weşandiye diyar dike birîndarên sivîl rizgar dikin ji encamê bombarana hêzên Sûrî bi piştevaniya Rûsya. Çalakvan dibêjin bi kêmî 16 kes li Idlibê hatin kuştin 2 sêşembê 2 xwendekar û 2 mamosta di xwendingeheka Idlibê de. Di êrişên firokan da li Meerret Mesrîn da sivîl hatin kuştin. Êrişên firokan li ser bingehên rekaberiyê li Bakurê Rojava Sûriyê hevdemê girtina bajêrekî ya tê naskirin weka sembola opozisyona rejîma Esed. Ji ber şer û pevçûn bi hezaran mirov ji Îdlibê koçber bûne revşewan di xeterî de ye. Hinek ji wan jî niha hatine dewera Kurdan li Bakurê Sûriyê de. Koçberên Îdlibê ji şerê giran direvin û hejmarek ji wan ber bi Minbicê ve hatine. Li dergehê Ewnê Dadat goyê godeverên kontrola Hesetê û grûpên ser Tirkiye ve li herêma Minbicê bi hevdû girê dide ji dema destpêkirina şerheya niha nêzîkî 3000 koçber derbas bûne. Li gorî serjimaran got ji dema destpêka êrişa artêşa Sûriyayê bi piştîvaniya Rûsyayê ser Îdlibê nêzîkî 1 milyon koçber ji deverê xwe berdane û li ser sînorê Tirkî bicî bûne. Tirkî jî sînor pêşwan girtiye û di rewşeke pir xerab de di bin çadir û daran de nêzîkî sînor bicî bûne. محرقة بكل معنى الكلمة داخل إدلب محرقة. دوزخ إدلب دوزخه و خلق تیدانه. تو که دخوازی؟ روز رجما روسی و ایران آگیر خوب مفوه دخن. چما جبو چه؟ چما همه کوچ بر ببن؟ چما همه بهین کشتن؟ دلی ما پاقجه ام نپیزین حتی کمه دکجن و ولات ما دشوتینن. بله ترک جی سنور خا آسای کرینه و را گرتینه. تنه خورد بقاچاقی در بازی ترکیه دبن. Hêzên Sûriya Demokratîk Hesede li ser zarê fermandarê giştî General Mazlûm Ebdê di twîtekê de got ew amade ne pêşwaziya koçberên ji Idlibê bikin. لأنه من وقت اللي جينا استقبلونا جابوا لنا بطانيات وحرامات وسفنجات ننام عليها. بله خودê xêrawan binvêse dema em gihane vê derê li hêf û dûşek daneme. Lê bi rastî rewşa kampê bi giştî xirab e bi taybet rewşa germkirinê. Na ji hêla aramiyê ve pir baş e. Qet kesekî dilê me nehiştiye. Li me û zarokên me mîqatin. Piştî got koçber derbasên herêmên Hesedê dibin têne veguhestin kampên demkî li Minbicê. Hejmarek din jî têne veguhestin Reqayê. جهزنا لهم 30 خيمة لاستقبالهم وحاليا مؤسسة كومبو پیشوازکرنا وان آماده کرنها جکار دبه کو کامپکی نو آوا ببه لگند حمر العبیدا کو گردا یه باجار منبیجیه بدوراهی 37 کیلومتران جبو کو کاربه همو کوچبرین کو جی ایدلی به اوورن ده هندر خوده بحوینه. ده دسپیکی ده و سیست کن ورن وگرتن.
هەروە ئەف کۆچبەرên li bame ji bo vê kampê werin veguhestin. Li gorî rêxistinên mirovahî got bi sed hezaran koçberên Idlibê di rewşa serma berfê de li ser sînorê Tirkiyê bicih bûne. Hejmarek karîbûn xwe bigihînin deverên kontrola Hesedê. Lê hejmara herî mezin li Rojhilatê Firatê Asêman e. Zana Umer, dengê Amerîka, herêma min bi cû Reqayê. ئەمێ جارێکە دی بچن جەم پامنری خوا لە قامش و زەنا عمر و ئەف شەڕین گران لە پارێزگا ئەدلێبێ دبنە سەردەمێ کۆچبوونا سیڤیلان ئەو سیڤیل بەرەف هەرێمێن کوردان و سنوورێ تورکیا ژی دکن و ڕاستی کریزەک مرۆڤانی دبنگەل و ئەف کریز چەندێ گرانیە لەسەر دەسەڵاتدارên کورد و لەسەر هەرێمێن کووردا بگشتی زانا دەستخۆش بووێ راپۆرتێ مە دخواست ئەم بزانین گەلۆ هەبووناوان یان ئەم ژمارە مەزنە بەنابەرن ئیدلیبێ و حەلەبێژی دەڕەڤن چەندێ بارگرانیە ژێ دەسەڵاتدارên کوردڕە. نها جبرك روشا شري جران لإدلبي وباكوري حلبي هجمارك دكاريبو بكين دفرين جير كنترولا هيزن سوريا ديمقراطيك او بيشتي بنغوازيا فرمانداريا قشتيا هيزن سوريا ديمقراطيك جنرال عبد تويتا كيتا قلت او دي دكارن بيشوازيا خلكن إدلبي بكين شخوا ويا مجاركي بر هستيار بو دما سريكاني او جروبين چكدارين ويدفري إرشي سريكاني دكن لالي اكيدن هيزن سوريا ديمقراطيك دبيجا او بيشوازيا وان تنابران دكن وان كوجبرا دكن خوا دناوا هيزن هسدي ده د جروبين بسر هسدي ده او بخو خلكن ادلبينا دسبيكي مالباتن وان چكدارا هاتن ين دهندري هسدي ده باشر هجمارك دين جهات حتى بري چارو جاجي هجمار ب 3000 كسب بله زانا ام در راپورته ده مدیکا چوا بفر لورد باري لدمكو او خلق دربنو بلكي جهني نالي بحاوين قالوا ريخستين مروفاني تشدكن دقهن وانا ناقهن وانا تشكو امزانن هري من كو دربن جي هر لسان شر لي هنا راسته شخوا دفرين قو دربن وي درجي نيزيكي دفرين شرن ريخستين مروفاهي بيشتي بريار نتوين يقبوي يا قرتنا درجه ربيعه درباسكرنا اليكاريين مروفاهي دريا يو انده كريزه كمروفاهي جاليه اليكاريه و هنا بتري ده كامب نهاجي ليزدت بين كامبينغو لمن بيجي ورقاي اماده بنج بخلكين كوجبرين ادلبي تاني ريخستن خوجهي وهن ريخستن نابنتوي نجري دايب نتوي يكبوي و او اليكاريه بيشكيش دكن شخوا ريفابريا خسرجي بنغوازي دكا دبيجا اف زيدي كارينا وانا براستي جبو يجي دبغو الوزيا مروفاهي كولتور ببا وخرابتر ببا زانا زخازم یا پرسم کوشبرین ایدلبه یعنی چه وقت دگینن بن بجه که ام دزانن دنابره من بچویم ایدلبه ده هیزن ترکی هنه و هیزن رژیم جی هنه چه وقت دگینن ور خلق پرانیا کسی ngo موادیتن شوار دگوتن چاوا هند کشتن بدری پرانیا وان بگوتن او بقاچاغی دهاتن و پرین زیده دکاریبون بدن حتاگو کاربن دگوتن بتری 15 گروپن گو او در او دور او خالن کنترل دکن هر گروپ که پرن جواد استاندن لالی کی دنجی دبیجا گو هجماره که پرمزن دخوازه وره باليه هرما جير كنترولا هسدي و ل او مطرسيه وان هي نرينك الجموان هي دبيجاغو هسدي وتولي بك هسدي جبوان نباش به افجي نرينك الجموان هي جبويجي هجمارك دخوازور اللي بالطرسه لغوري كاسين جهشتن في دري دبيجن او بيونديه دكنج بكاسين غومانه ودبيجن روشاوان باشتره جسر سينوري تركياي لدردورا ادلبي وحلبي باميري دنجي امريكا زانا عمر جي قامشلو ام اگهداري روشا وان بانا برا كرنكو جي هريما ادلبي درفن جبل شران درفن تين هريمن جير كنترولا كردان سباس زانا ev çend rojin li Hindistanê de xwe peşandanên tundî tê li darxistin di navbera Misilman û Hinduyan de.
ایرو روژا چهارشنبه li bajarê Nîv Delhî de 20 mirov hatine kuştin. Xwepeşandanan Hindistanê piştî yasayekî nû pêktê li gor vê yasayê nû kesên biyanê ji kemaniyên olî dikarin hemwelatî Hindistanê wergirin û ev pêvaji bi lêz û hesanî wê pêk were. Li di nav wan kemaniyên olî de misilmanan tune ji ber wê jî xwepeşandanarên misilman li dijberê vê yasayê derketina kolanan li Nîv Delhî de û protesto dikin. Heta niha ji pitirî 108 kes ji birîndar bûne. Xwepeşandan di dema serdana Trump li Hindistanê de dest pê kir. Meha Sibatê li Amerîkayê de wekî meha hemwelatiyên Afrikî ên Amerîkî tê pîrozkirin, serkeftiyên wan tên bibîrxistin. Ne her kes dizane ku ev torê Emerîkiyê salane li Washington paytextê Amerîka dest pê kiriye. Di vê raportê de em ê wî zilamî û wê malê nez bikin, xelek fêrî wê tor û tifî kiriye. And this would have been Dr. Woodson's library. John Fowler geştiyaran tınav mala Carter Woodson da digerîne. Ew nîşanaya dîrokî li paytextê Netewey hatiye pêşkêşkirin bû mirovê ku 94 sal berê lêre meha dîroka reş da mezirandî. Dr. Carter Woodson mirovekî bi armanc bû. Wî alîkariya gelê xwe dikir bi derxistina gelek rastiyan ku bi awayekî ji gelê wî hat bûn veşartin. Wilson bixwe dêrûzdan û mamosta bû. Li dijî cilabûnê û hewildanên veşartina dîroka reşikan tekoşîn de û rêxistinek dest pê kir ku pêgira wê ya yekemîn belgekirina jiyana reşikan, dîrok û keltûra wan bû. And Dr. Woodson felt that if he could somehow Dr. Woodson pê hesiya ku heke ew bikar be awayekî rastiya dîrokî bide zanîn ku gelê binyat Efrîqî ji mexdûriya kuletiyê zêdetirin, heke ew bikare bandorê li gel bike, wî bawer dikir ku belkî qedexekirina nijadperestî û cudatiyê mumkin be. Digel berhevkirin û belavkirina daneyên derbarê nüfusa reşik ya Emerîkî, Wilson ji nivîskarên Emerîkiyên Efrîkî wekî Booker T. Washington destnivîs berhevkirin û parastin. Ew berheme paşê tikûwara dîroka Negro da hatin veşandin. Aktor Dexter Hamlet ji bo mêvanên serdana malê dikin di şûna Woodson di axiwe. Ez dixwazim ku mîvan vê pêşangehê bigerin û enerjiya Dr. Woodson hîs bikin û gava derdikevin. Ez dixwazim piçek mirovahiya vê malê jiyan û dîroka wî bi wan re parve bikim. Rihê Dr. Woodson û hemû kesên ku lêrê di gel wî dixebitî li vir dijîn. Barbara Dun ji bo saziya ku Woodson ti sala 1915 dan da mezrandê dixebite. Komeleya lêkolîna jiyan û dîroka Emerîkiyên Efrîkî. Ji 1922 gava wî ev xanî kiriye heta 1905 gava ku ew di vê malê de mirî, Dr. Woodson bi akil bû ku wî di mala xwe da dest bi weşanê kir ji ber ku wî dizanî ku kes tiştên ku ew dinivîsîne naweşîne. Mala Woodson te heman demê de cihê civîna serokên paşerojê bû. Li bajarekî ferqij dayê pir heyî, reşik nedişiyan serbest bicivin. Tû malê da Dr. Watson gelek xwendekarên sereke, çavkanî û dîroknas perwerde kirin û rê nîşanî wan dan. Dr. Watson dixwast ku ev mala bibe navendeke kulturî û wî ew jî pêk îna. Julia Goodman Gaffney di dibistana navendî de mamosteya dîrokî ye û dibêje ku serdana wê malê hêzî dide wê. Ez hewil didim da ku bi xwendekarên xwe re parve bikim ku me meha dîroka reş wergir da ku nebtine fêr bibîn. Belê tiştên ku em fêl bûyn, pê keyfxweş bibîn. Divêt ev bihête pîrozkirin. Ez ê li vê malê bixebitim da ku piştras bikim ku dîroka reşikan bilind bikim asteke bi rûmeta xwendinê û bibe çavkaniya serbilindiyê û handanê ji bo nifşên siberojê. Mîrateya Carter Woodson û mala wî di her vekî xizîneyeka dîroka Emerîkiyên Efrîkî bimîne. û bi helkefta roja zimanê dayikyanîf neteweyî li bajarê Wanê hin rêza çalakî hatin li derxistin. Di vê çarçoveyê de li navenda tiyatro Mencelê bi beşdariya muzîkwanên dengê meyman, Koma Aryenê û Koma Dengbêjin konsertek biçûk hat li derxistin. Bi mebesta roja zimanê dayîkê ya navnetewî li bajarê Wanê hin rêzeçalekî hatin sazkirin. Di vê çarçovê de li navenda tiyatro Mencelê bi beşdariya muzîkvanên Koma Dengê Meyman, Koma Aryenê û Koma Dengbêjan konsertek biçûk hat li derxistin. Stranbêjê Koma Meymanê Özcan Diler
نێزی 2 ساڵە di nava koma meyman da stranên xwe dibêje û nihe jî ji bo şahiya roja zimanê dayîkê li ser dikê cihê xwe wergirtiye. Dîler got ku divê ji bo parastina ziman herkes di nava hewildanê da bibe. Rûyê dinyayê çawan zêntin her millet bûna zimanê xwe illaki tişkayê dike. Me jî programek hok. Yani herkesî re payek dike. Ew pay ji me reke aliyê müzikê de. Velhasıl herkes gereka tişkayê bike yani bûna zimanê xwe. Müzikvan Fadime Polata ku di amadekariya bername da cih girtiye got ku ew bi beşdarbûna rûnişvanan pir keyfxweş bûne. Roja zimanê me ye me roja zimanê xwe pîroz kir bi bernameya xwe. Em vek ariyen dengê meyman û hevalên me yên dengbêj me bi hev re bernameyekî amade kir û devê derê pêşkêşî temaşevanan kir. Gelek xweş derbas bûn, gelek keyfxweş bûn. Piştî stranên koma dengê meyman û koma aryenê dengbêj derketin ser dikê û kilamên xwe gotin. Guhdarvan jî bi çepikan tevlî kilamên dengbêjan bûn. Dengbêj Meyrem Tuncer jî bang li dayikan kir ku bi zarokên xwe re Kurdî biaxivin. Da ku zarok bi çand û zimanê xwe mezin bibin. Ez vê roja zimanê dayîkê temamê cîhanê pîroz dikim. û banga xwe temamê dayîka dikim. Bila çi kesin malê xwe da Tirkî xeber nedin gel zarokê. Ew zarokê me bila çanda xwe, bila zimanê xwe mezin bibin. Her wiha dengbêj Meyrem got ku li hin deveran dengbêjiyan jinan weke eyb tê danasîn û di vê çarçovê da anî ziman ku tu eyba vê yekê tune ye û bereva jî vê dengbêjî ji bona parastina ziman jî qonaxe giring e. Bangê min herkesê ew jinan mala we da rihê da dengbêjî hebî zarokê rihê da dengbêjî bila pêşiya wana negirîn. Bi rastî jî mamosta malê dayîk e. Bila dayık bi zimanê xwe zarokê xwe mezin bike, dibistana zarokaya herî baş. Mala ma dayık bila mamostatiya xwe bikar bînin, mamosta dayık zaroka dayık e. Hêjayê birxistinê ku 21 Sibatê li serenserê cîhanê wek roja zimanê dayîkê ya navnetewî tê pîrozkirin. Ev roj ji aliyê rêxistina perwerde zanist û çandê ya navnetewî Yekbûyî UNESCOyê ve di hevdê mijdara 1999 da hatibû ragihandin. Bi wê biryarê armanca UNESCOyê ew bû ku balê bikişîne ser giringiya pirçandî û pirzimaniya li seranserê cîhanê. Arif Aslan, Dengê Amerîka, Wan. Ev bû babetên bernama vê cariya Kurdvizyona ta jarekî digehîn hev her şad û bextewar bin. Biminin de xweşî de.